Kerem ke Seyda. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û fesin her ji vê Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê min Muhammed be aleyhî selatu ve selam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çi qayg û li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 24 ê meha Nîsanê ji sala 2019 a Roja Çarşemê li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê li camiyê em vê dersa he dixwênin ji kîtaba Tewhîdê ku di behsa bingehên baweriya Îslamê em gihabûne ruknê siya baweriya bi kîtabê Xwedê Teala. Na xwe baweriya bi kîtaba jî ew jî şertek şertê îmanê ye. Me behsa kîtaba me kirî dî em ê niha li ser naskirina Quranê ka Quran kîtabeke çawa ye danasîna Quranê. Ê Quranê me bidê naskirin. Yanî Quran çi ye? Kîtabeke çawa ye? Ji bo çi hatiye? Divê bo em çi bikin bi vê Quranê? Ji bo ku Quran kîtaba dema me ya îroyîn e, yanî Quran ya vî wextî ye, ya vî zemanî ye. Încîl, Tewrat û Zebûr ew demê wan borî ne, derbas bûne. Ya dawiyê ku hatî Qurana Kerîm e. Ji bo ku Quran kîtaba dema me ya îroyîn e, Hukmê wê jî heta roja qiyametê berdewam e. Hukm, yanî qanûnê wê heta qiyametê berdewam e. Û em jî jê berpirsiyar in. Yanî em jê mesûl in. Yanî wê Xwedê Teala me ji vê kîtabê berpirsiyar bike. Yanî ka we biya qanûnê vê Quranê we kir an na? Tiştê ku min tê de fermana we kirî min emir li we kiribû we ew emrê min anîne cih an na? Tiştê ku min li we nehî kiribû min li ser we qedexe û heram kiribûn we xwe ji wana dûr kir we xwe ji we xwe ji wa veda an na? We ev kîtaba min we ji xwe re qanûn we qebûl kir an na? We di pirsgirêkê xwe de, di xirûcir û şer û pevçûnkê di nava xwe de, we ev kirin hekem an na? Di mehkema de, we ev Qur'ana min we kire hakim an na? Wê Xwe Teala vê pirsê ji me bike. Vêca lazim e em li serê hinek agahiyan bidin. Yanî li ser vê Quranê em ê hinek agahiya, yan tiştên ku divê ku heya me jê hebe em ê agahîna bidin. Naxwe em ji vê Quranê berpirsiyar in. Weke niha tê li vê dinyayê carna hinek sinav çêdibin, sinav. Em hûn dikevê sinava de heger ew mekteb bê, heger ew qurs bê, dibê hûn ê ha ji vê kîtabekê din em hûn ew dersxane, ew mekteb, heger dewlet, Ew qurs, kitabekê din e wek bêhûnê ji vê kitabê we ne sual kirin. Yanî sualê ku em ê bikin ji we, sinavê we hemû wê ji vê kitabê bin. Ha, tu herî kitabeke dî tu bişuxulê, çi nane divê ku tu ji wê kitabê bişuxulê, wê pirs ji wê bin. Haydê Xwe Teala jî wê me ji vê Quranê sinav bike, wê me mesûl bike. Ka we çiqasî wê we anî cih, we pê emel kir, we çiqasî wê we neanî cih. Mesela ayeta ku behsa nimêjê dike. Me aniye cih, em têne cih. Ayeta rojiyê jî em têne cih. Divê vira nekin, em carna em vira jî nakin, em rastiyê dibêjin. Divê ji dê û bavê xwe re qenc bin, em wê jî têne cih. Carna. Divê ji cîranê xwe re baş bin, em wê jî têne cih. Carna. Divê sebê nekin, em carna wê têne cih, carna nayêne cih, em sebê jî dikin. Lê dibêje destê diza jêkin. Çi zilam çi pîrek ê ku diziyê bike destê wa jêkin. Em jê dikin? Çima heta ku were jêkirin divê ku dewleta Îslamê hebe. Dewlet nîne ku vê qanûnê bêne cih. Dewletê Îslamî nîne. Divê ê ku zinayê bike sed darî li wa bixin. Divê hakimiyet ji Allah tenê re ne ji kesî dî re ye. Divê zina Heram, îçkî, qumar, evane yasax ê. Em karin îçkî û qumarê em yasax bikin. Ê? Ev îşê bi destê dewletê çêdibe no? Divê dewlet bêje bê zina yasax, çiplaqliq yasax, qumar. Divê ku dewlet vê bêje. Ê dewletê îslamî nînin ku vê bêjin. Erê. Qur'ana gewre yanî Qur'ana spehî peyva perwerdegarê kaînatê. Qur'an ştexaliya Rebbê alemê ye. Perwerdegarê kaînat yanî Rebbê alemê. Yanî Qur'an ştexaliya wî ye. Kîtaba wî ya ronker û benê wî yê qewî ne. Nexwe Quran kîtaba Xwedê ya ronker e. Wê çilo niha ha ev lampa di vê tarîtiyê de mezin rehniyê ji me re çêdikin, vê êvarê vê şevê rehniyê çêdikin. Quran jî ronker e û benê Xweda ya yanî werîsê Xwedê qewî ne. Qulpa Xwedê, zincîra Xwedê ya qewîn e ku mo xwe pê bigirê, tu carî qut nabê û mo yê pê xilas bibê. Xwedê Teala ji pêxemberê xwe yî Muhammed, silafê Xwedê li ser bin re, şand. Xwedê Teala ev kîtab ji Muhammed re şandiye. Na xwe yê bêje wela Quran ne ji Muhammed re hatiye. Xwedê kîtabeke bi navê Quranê ne şandiye ji Muhammed re û dibê kafir. Lazim e em baweriyê bi Quranê bînin bi vî hawayî. Da ku ji umetê re bibe menhec û rêbaz. Yanî Xwedê Teala ev kîtab, ev Quran ji pêxember re şiyandiye ji bo çi? Deqene ji me re yanî ji umeta wî re bibe menhec û rêbaz. Yanî bibe qanûn, bibe qural. Bibe anayasa. Ji tarîtiyên kufrê wan derînê ber ronahiya Îslamê. Nexwe Quran me ji tarîtiya kufrê derdixê ber rehniya Îslamê ve û wan pê serwext û agahdar bike. Yanî ev Quran me bi Îslamê serwext dike, hîdayet dike û me pê agahdar dike. Em ê Îslamê ji ku dê nas bikin? Ji Quranê em ê nas bikin. Ji ti kitêbê dî nayê naskirin. Pirsane. Xudayê Teala tê de behsa qisetên pêşî û paşiyan yanî serpêhatî û çîrokê derbasbûyî ê bihûrî jî yê pêşî û yê paşiyan. Behsa afirandina erd û asmanan kiriya. Behsa çêkirina erd û asmanan kiriya. Û tê de helal û heram ji hev cuda kiriya. Ev tişt helal e, ev heram e. Tîcaret helal e, lê fayîz heram e. Zewac, nîkah helal e, lê zina heram e. Goştê baraz heram e. Îçkî heram e. Zina heram e. Dizî heram e. Seb û xeybet heram e. Nehukmkirina bi qanûnê Xuda heram e. Qebûlkirina qanûnê beşerî heram e. Hakimiyet standina ji Xwedê û bidine hineke din bidine beşer kesî heram e. Ji xeynî Allah yekî din em bikine Rebb û Îlah heram e. Belê. Tê de dabaşa bingehên edeb û siriştan. Behsa yanî temelê edebê, tebîet, hukmê îbadet û danûstandin yanî tîcaret, serpêhatiyê pêxember û salihan, pêxemberê berê çi hatiye serê wan e, Çîrok û qisseyê wa serpêhatiyê wa dibêje û behsa cezayê mu'min û kafiran kiriye. Ev Quran behsa cezayê mu'mina dike ê bawermend. Cezayê wa ev e, yanî cennet. Cezayê kafiran jî cehennem. Di vê Quranê de Xweda Teala ji me re behsa wê jî dike. Çima behsa qisseyê pêxembera dike? Va pêxemberê borî ne derbas bûne Xweda Teala çima behsa wan ji me re dike? Çûne derbas bûne. Çima behsa wan dike? Em îbretê jê Ji bo ku em ji xwe re îbret jê bistînin. Ka ew ummet ji bo çi çûne hilakê? Ha dibê ji bo filan tiştî min wa bire hilakê, min ezabê xwe ser wa de şand. Ha deqene em wê eyn tiştî nekin. Wextê ku em jî manaya wê çi xwe Teala dê ku wî jî weke wa bikin ez ê eynî wilo ezab ser we de jî şênim. Ka pêxember çilo li hember wa berxwedan û cîhad û mucadele kiriya. Em jî wa pêxembera ji xwe re bikine nimûne û ornek. Belê. Tê de pesnê behiştê daye. Di vê Quranê de Xwe Teala behsa cenetê kiriye, pesnê cenetê. Got ew mala mumina ye û wesfê dojehê daye. Behsa cehenemê jî kiriye, cehenem çilo ye. Got ew jî mala kafiran e. Cenet mala mumina ye, cehenem jî mala kafira ye. Xwedê Teala ew ji dilê nexweş re kiriye şîfa. Ev Quran ji qelbê nexweş re, ji dilê nexweş re kiriye şîfa. Nexweşiya ewkê, kufrê, şirkê, nexweşiya manewî. Wadê ku bi yekî re hebe, wê şîfayê bi çi bîne? Bi vê Quranê. Ew her tiştî bi ber xwe re hî eşkere dike. Yanî hemû tiştî, tiştê ku ji însanan re lazim hemûa wilo berxwereh eşkere dike û ji bo muminan serwextî û dilovanî ye. Ji mislimanan re jî dibe hîdayet û dibe rehmet. Yanî misliman wextê ku biya wê bikin wê ser ya rast bin. Wê bibe wê bibe dilovanî yanî wê Xwe Teala bi wê Quranê bi sebeb wê Quranê ji bo ku pê emel dikin wê Xwedê dilovaniya xwe rehma xwe li wan bike. Di sûretê Nehl ayeta 89 de Rebbê Alemê wiha kerem dike, Me, ya Muhammed me Quran ji te re şand da ku her tiştî şîrove bike û ji bo muminan re bibe serwextî, dilovanî û mizgînî. Her tiştî şîrove dike, eşkere dike û ji misilmanan re dibe hîdayet û dibe dilovanî, rehm û dibe mizgînî, mizgîniya cenetê dide wan. Naxwe li ser tevekê ummetan yanî miletê dinyayê hemû kî dibê bila bibê, wacib e ku bibin peyrewê Quranê. Divê ku hemû li pey vê Quranê herin. Yanî ev Quran ne ji ereba tenê re hatiye, ne ji kurmanca re hatiye, ne ji tirka re hatiye, ne ji farisa re tenê re hatiye, ne ji îngilîz û alman û fransila re hatiye. Ji hemû miletê dinyayê re, ji hemû însanê dinyayê re hatiye. Wacib e ku hemû bidine pey vê Quranê. Ji ber ku kîtaba dawiyê Quran e, hemû divê ku li pey Quranê herin û pê hukum bikin. Hukum, yanî hakimiyet, yanî bibe qanûn, yanî bibe anayasa. Yanî însan di tişekî de pev ketin, pirsgirêkek, sorunek, xirûcirek di nava wa de çêbû, wê xwe bi çi safî kin, wê çi qanûnê di nava xwe de bikine hekem, qanûna Xuda dibê ku bikine hekem. Herin wê dawa xwe, wê pirsgirêka xwe, wê soruna xwe, wê mesela xwe muracaatî Xuda û Pêxember bikin. Yanî Quran û Hedîsê. Quran û Hedîsê çi qerar da, çi hukum got, divê ku ew hukum were qebûlkirin. Îtîraz nîne. Belê. Quran ji bo hakimiyetê hatiye. Ha Quran wezîfa Quranê ku bibe hekem. Bibin peyrewê hedîsa sehîh ya ku ji pêxember hatiye ragihandin. Hedîsê sehîh ê ku ji pêxember hatine gihane me divê ku em pey wa jî herin û di jiyana xwe de bi kar bînin. Yanî em vê Quranê û van hedîsê pêxember di heyata xwe de bişixulînin, bi cih bênin. Bê Quran û hedîsê gotiye çi? Divê ku em wana yek bi yek bi cih bênin. Belê. Lewra Xwedê Teala. Qasidê xwe ji tevekê cin û însanan re hinartiye. Xwedê Teala pêxemberê xwe Muhammed ji hemû cina re, ji hemû însanan re şandiye. Rabbê Alemê di sûreyê Nehl ayeta 44 de wiha kerem dike, Divê me ji te re Quran hinart ya Muhammed me şiyand da ku tişta ji wan re şandî yanî meqsed pê îslam e şîrove bikî. Da ku tişta ji wan re hatiye şandin yanî ev îslam da ku ji wan re şîrove bikê û da ku ew bifikirin û li xwe vegerin. Nava Quran ji bo çi hatiye? Veqere îslamê bi me bidê famkirin û em tê de bifikirin û em li xwe vegerin yanî ji riya xirab em vegerin. Pêwîst e yanî lazim e em bawer bikin ku Quran bi herf û wateya xwe ve kelamê Xwedayê alemê ye. Ev herfê wê, ev mana wê kelamê Xweda ye, ştexaliya Xweda ye. Destpêka wê ji Xwedê Teala ve ye û yê dîsa bi bal wî ve vegerê destpêka wê. Ji Xwedê Teala Quran hatiye û ê dîsa vegerê bal wî ve. Ew ji nû Xwedê Teala ve ye û ne mexlûq e. Yanî ev Quran ji cem Xwedê hatiye, ne ku vê dawiyê çêbûye. Quran ne ku weke erd û azman e, weke însan e, weke dar û ber e ji nû ve çêbûye. Na, ştexaliya Xwedê a ji berê ve Xwedê ve yanî. Bi rastî Xwedayê Teala pê peyîviya. Mesela bi Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Ha ev iştexaliya Xweda ye. Yani Xweda Teala ha bi vî tiştî iştexiliya. Ji berê ve pê iştexiliya. Lê îdî ev iştexaliya xwe 1400 sal berê îdî ji Cebraîl re got, Cebraîl jî ji pêxemberê me re got. Ji Cibrîl re wehî kiriya, wî jî nazilî ser Muhammed, silafê Xwedê li ser bin, kiriya. Quran bi vî hawayî ye. Xwedayê mezin, ew ê desthilat, ew Xwedayê mezin ê desthilat yanî ew ê ezîz, pir zana, ew ê ku zaf zanê, Quran bi zimanê erebî. Bi zimanê erebî şandiye. Gelek zelal û vekirî hinartiye. Yanî Quran bi zimanê erebî şandiye û zelal û vekiriye. Yanî tiştekî ku tê de ne wê famkirin nîne. Yanî ê ku bi ereb bi erebî zanibê, ereb rehet ji vê Quranê fam dikin. Bi zimanê ereb hatiye. Hay îdî yekî ku ji erebî zanibê û îdî biqulbêne ser zimanê xwe ji erebî. Mesela tu erebî zanê, tu kurmancî û tu bi erebî dizanê. Tu karê rehet wê Quranê fam bikî wergerêne ser zimanê kurdî, wergerêne ser zimanê tirkî, wergerêne ser zimanê almanî, îngilîzî, fransizî. Mesî dema em hoş ku zanê belkî ewî ku vegerandî Em bi wî ziman dixwînin belkî dûr de xeletî kiribin. Na. Lewra gava xeletî tê de hebin îlla wê xwe teala wê xeletiyê wê bi hineka bidê zanîn. A. Belê maal ti carî Mealê Quranê gava tu wergerênî bal ereb ji erebî tezê qulbên wek kurdî ya tirkî Îlla şûna orjînala wê ji xwe nagirê. Lê belê aha niha weke ev ayeta ku niha me mana wê xwend. Me ji te re Quran hinart da ku tişta ji wan re şandî tu şîrove bikî û da ku ew bifikirin û li xwe vegirin. Ev eyn ew ştexalî. Belê. Hayî erebiya wê bêhtir êdî fesahet û belaxet û mucîze tê de hene. Bi tewatureke wisa ku tişik û şibhe tevlî nebin bi bal me ve veguhestiye. Yanî ev Quran bi tewatur gihaye roja me ya îro. Tewatur çi ye? Ku nofek însan neqlî nofek însanê weke xwe kiribê, wî nofî jî neqlî hineke dî kiribê, wî nofî jî neqlî hinekî dî kiribê, Nofek însanê wilo gotiya, wî ji wî re gotiye, wî ji wî re gotiye, wî ji wî re gotiya heta gihaye vê roja ma. Em jî ji hineke re dibêjin, ew hinek jî wê ji hineke re dî re dibêjin. Yanî ev ne bi yekî dua hatiya. Yanî bi nofek însanê ku ne mimkun e ku îtîfaqa wa li ser virê çêbibê. Pêxember aleyhisselatu vesselam ji wa ashabiyê. Xwe re gotiye ji wa mislimanê zemanê xwe re. Ê wa mislimane jî bi dest xwe re ji zarwê xwe re gotiye. Ji însan ne dîne weke xwe re gotiye. Wa jî jeneke dî re gotiye, wa jî jeneke din re gotiye ev dersîtî hatiye hatiye heta vê roja me û heta qiyametê jî wilo berdewam bê. Xeletî nakeviyê de. Xwedê Teala wiha gotiye, Bi rastî ev Quran ji cem Perwerdegarê cîhanê ve hatiye hinartin. Ev ji cem kê ve hatiye şandin? Ji cem Rebbê alemê ve. Ruhul Emîn yanî Cebraîl ew aniye xwarê. Ruhul Emîn navê kê ye? Navê Cebraîl e. Wî aniye xwarê. Daxistiye ser dilê te ya Muhammed. Yanî ey Muhammed, Cebraîl ev aniye ser qelbê te. Da ku tu bibê ji hişyarkeran, yanî ya Muhammed, Cebraîl ev Quran ji te re aniye ji bo çi? Deqene tu bibê hişyarker, tu xelkê şiyar bike ji ezabê Xwedê. Erê, Xwedê ev Quran bi zimanê erebî ronak û vekirî hinartiye, bi zimanê erebî şandiye. Û ronak yanî rehnî dike û wî vekiriye, yanî her tiştê wê vekiriye, yanî tiştekî ku newê famkirin tê de nîne. Seyda pirseke me heye. Belê kerem kir pirs hebe em karin bipirsin. Seyda yekî gotiya ev ev malayê Seydayê got maaşdar yanî qedrolî. Ev maaşê ku distênin yanî helal a yan jî heram a ser wê jî gotiye ma hukmê wê çi ye? Ya ev maaş ji bo çi tê standin? Ewil divê ku em wê bêjin. Ev maaş heger ji ber xizmeteke ku dikin bê helal e. Na ev maaş heger ne ji ber xizmetekê bê ji bo tiştekî dî bê heram e. Yanî helal e. Ferq nake çiyê mala bê çiyê memûra bê. Hîç ferq nîne yanî çi memûr bin bila bibin. Mesela vê ku dewlet dê wa. Ferq nake yanî maaşê ku dewlet dide memûrê xwe. Mala jî memûr in yanî bin emir in. Bin emrê dewletê de ne. Yanî na bi serê xwe ne. Bê çilo vaqa memûrê ê dayra a di bin emir de ne. Bê çi wezîfe dane wa divê ku bikin. Mala jî memûrê dewletê ne yanî ji çizgiya dewletê nikarin derkevin. Ew jî memûr e yanî. Bin emir e, di bin emir de ye, di bin qanûnê wê de ye. Yanî eynî qanûn ji memûrê belediyê re jî heye, eynî qanûn ji memûrê nifûsê re jî heye, eynî qanûn ji mala re jî heye. Bin emir e, di bin emrê dewletê de ye. Ê eva qanûna jî ne qanûnê îlahî ne, qanûnê beşerî ne. Êdî ji ber çi ev meaş tê dan? Divê ku em wê dê safî bikin. Heta ku ev der newê safîkirin bersiv seqet dimênê. Ev meaş ji ber çi tê dan? Yanî dewlet vî meaşî ji ber çi didê memûrê xwe? Dewlet vî meaşî çima didê mala? Ewil bila dê were safîkirin êdî ji nû wê zelal bibe ka helal an heram e. A. Heger bê wela hûn dersa zaroka dibêjin, hûn îslamê ji xelkê re teblîx dikin, îslama heqî yanî bê Quranê çi gotiye, pêxember çi gotiye, Xwedê pêxember çi gotiye, ji ber ku hûn vê ji xelkê re dibêjin di bedêla wê ez jî ez vê dima we helal e. Lê ku bê na wela Hûn ê tiştina bêjin û tiştina nabêjin. Tişta ku min izina we dayî, hûn ê wê bêjin, tişta ku min izina we nedayî, hûn wê nabêjin. Ha ku hûn biya min bikin di vir de ez ê meaş dime we. Heger ji bo wilo bê hingî heram e. Lewra ew dibe sebebê ku min gelek ayetê Xwedê nebêjin. Ji tirsa ez newêrim vê ayetê bibêjim. Ez dê ku ez bêjim wê ne li hesabê hineka ye, ne li hesabê dewletê wê meaşê min qut ke, wê min ceza bike. Ha xweyî ku ez vê ayetê bêjim, min dixwest ez vê ayetê jî bêjim roja înê li ser mînberê, min dixwest ez vê ayetê bêjim lê ez newêrim, ez ji tirsa newêrim bêjim. Ez dê ku ez bêjim wê meaşê min qut bibe û ew jî û wilo jî ye, wextê ku wilo bê. Ku bê wela ev vê ayetê em nikarin. Heke ku bêjê wela nahên tu vê ayetê bêjî. Tu vê ayetê bêjî. Ne li hesabê me min maaşê te qut kin ê na hola ez ji tirsa wilo nabêjim ava hingî bo heram. Te aw û ayeta Xwedê te firota bi maaşê. Belê. Qur'ana pîroz ji pêxemberê Îslamê Muhammed silafê Xwedê li ser birine mucîzeyeke heta hetayî ye. Vêga her pêxemberekî xwe tane hinek mucîze dabûne wa. Lê mucîzeyê wa pêxembera bi dewra wa re ew jî çûn. Vê çira ew pêxember wextê ku Hezretî Mûsa çû mir ji dinyayê çû ew mucîzeyê wî jî pê re çû. Mesela çi bû? Ku palê xwe tavê dibû marek. Destê xwe dikira bin çengê xwe de paşila xwe de derdixist weke heyvê şewq dida. Behr qelişand. Koparê xwe li kevir da 12 kanî jê vebûn. Ji te re bêjim yanî tê ew neh mucîze ê ku Xwe Teala ser destê wî çêkiribûn ew ka mucîze ew çûn derbas bûn. Mucîzeya Hezretî Îsa mirî sax dikirin, ê kor rehet dikirin bi izna Xwedê bi izna Xwedê mirî sax dikirin, ê şeht, ê lal, ê seqet, ê keçel bi izna Xwedê rehet dikirin. Ji şeklê heriyê teyr çêdikirin, pif dikiriyê de bi zina Xwedê rih diçin. Ev mucîza derbas bû bi çûndina wan re. Lê mucîza pêxember a Quranê heta qiyametê ye. Erê heta heta ye. Ew paşîvana kitêbên semawî ye. Yanî paşiya kitêbê semawî ê ku ji ezmana ji cem Xwedê hatina ya dawiyê ev e. Ne tê nesixkirin û ne jî tê guhertin. Ev Quran nema nesix dibe. Çima? Piştî vê re kîtabeke dî nema tê. Ane ku piştî vê re kîtabeke dî hatibane ev jî betal bê. Bê çawa Quranê Încîl û Tewrat û Zebûr betal kirin, Încîlê a beriya xwe betal kir. Quranê jî Încîl betal kir. Heger piştî Quranê re kîtabeke dî hatibane wê Quran jî betal bê. Lê belê Quran ne tê betalkirin. Û ne tê guhertin, kes nikare pê bilîzê. Mesela bi Tewrat û Încîlê leyîstin, lê belê bi Quranê nikarin bileyîzin. Got karîbane bileyîzin, em 1400 sal a vêga zû de pê leyîstibûn. Erê. Kafir ji roja ewil de neyartiya Îslamê û Quranê dikin. Heger karîbane xira bikin, ma êdî çima xira nedikirin? Erê. Xwedê Teala ji tehrîf yanî ji xirakirin û guhestinê, ji lêzêdekirin û jêkêmkirinê wê parastiya. Yanî tiştek li vê Quranê ne zêde dibe ne kêm dibe. Xwedê heyanê roja ku wê rakişînê bal xwe ve, yanî ê wê kişênê cem xwe ve, bûye kefîlê parastina wê. Xwedê Teala bûye kefîl heta qiyametê, gotiye nahêlim ev Quran were xirakirin, were têleyîstin. Ew kesê herfekê jê înkar bike an herfekê lê zêde bike an jî jê kêm bike kafir dibe. Quranê hemûkî qebûl dike lê herfeke tenê ez qebûl nakim. Ha ev herf bila li vir nebane. Di şûna vê herfê de bila herfeke dî hebe. Dîsa dibê kafir. Yanî mesela herf Quranê hemûkê qebûl dike lê wela aha ji dêla vê cîmê em ê cîmê bavêjin hê ên li wir. Ji dêla hê em ê qafê ên li vir. Ha xwezî ev herf nebana ez vê dê qebûl nakim. Ez vê herfê qebûl nakim. Dîsa bûm kafir. Û bê na wela ez ê qebûl kim lê bi şertê ku ez herfekê lê zêde bikim. Ya na herfekê jê kêm bikim. Te herfekê lê zêde bike. Ji xwe tiştê ku Xwedê şandiye li cihê xwe û got ez ê herfekê lê zêde bikim dîsa ez ê Qur'ana bi vî şiklî qebûl bikim. Yek herfa lê zêde bê dîsa dibê kafir. Çênabe. Bê Xwedê çilo şandiye ne kêm ne zêde. Li ser vê yekê lazim e em bi baweriyeke vebirî û qet'î bawer bikin ku her ayetekî Quranê ji nû Xwedê Teala ve ya û bi rêya mutewatir bi van me ve hatiye hinartin. Bi rêya mutewatir ji me re hatiye şandin. Quran bi wî şiklî ji me re hatiye. Mutewatir. Mana tewatir çi ye ku me got komek însan ji komekê re gotibê, wê komê jî ji komeke dî re gotibê, wê komê jî ji komeke dî re gotibê heta giha bê roja me. Ê niha jî em jî ji hineke dî re dibêjin, ew jî ji hineke dî re dibêjin heta qiyametê wilo berdewam be. Em ê Wele xêra xwendina Quranê ne bes e. Qurana pîroz bi yek carê nazilî ser Muhammed bûye. Bi na na. Qurana pîroz bi yek carê nazilî ser Muhammed nebûye. Ne ku ha wiha bi yek neqlê kîtab wilo bi yek neqlê jê re hatiye. Lê ev Tewrat û ev kîtabê berê bi yek neqlê hatine. Erê wilo bi yek neqlê nehatiye. Belkî bi sedan bûyerên ku qewimîne an di bersiva pirsan de an jî li gor daxwazê rewşan hin bi hin, ayet bi ayet, sûre bi sûre di 23 salan de hatiye xwarê. Yanî Quran di nava 23 salan de hatiye. Wextê ku tişek qewimî bi sedan bûyerekê yanî tişek qewimî li ser wê meseleyê ayetek dihat. Yan jî pirsinin ji pêxember dihatine kirin, di ber wê pirsê de ku Teala ayetek dîşan deqine bersiva wî bidê. Yan jî tiştek wilo îcab dikir, rewş wilo dixwest li ser wê rewşê rewşek qewimî, meseleke qewimî li ser wê ayet hatiye, hin bi hin wilo ayet nazil bûn. Qurana pîroz 114 sûre ne. Ji wan 86 sûre li Mekkê hatine, 86 sûretê wê li dora Mekkê. Wextê ku pêxember 13 salê ku ne li Mekkeyê bû. 13 sala pêxembertî li Mekkeyê kir. Ê wê wextî ne ku ji wan re sûreyê Mekkî tê gotin û 28 sûre jî li Medînê hatine xwarê. Ji wan re jî sûreyê Medenî dibêjin. Ê ku di dewra Medînê de hatine ji wan re dibêjin yê Medenî û yê ku li dewra Mekkê hatine di dewra Mekkê de ji wan re dibêjin Mekkî. 29 sûre bi hurûfê muqettea dest pê kiriye. Bîst û çend sûre? 29 sûre. Serê wan sûreta çi heye? Hurûfê muqettea. Hurûfê muqettea yanî herfê qeto qeto. Elîf, lam, mîm. Ma ne serê xwe elîf, lam, mîm. Belê sîda. Mesela dibê çi? Ta, sîn, mîm. Yasîn. Ya, sîn. Mesela de herf in. Belê sîda. Ha, mîm. Eyn, sîn, qaf. Ne Nûn wel qelemî. Serê sûrete wilo herf. Herfê yeko yeko qeto qeto ne. Ne wilo peve. Peve nabe. Mesela elîf, lam, mîm. Elîfeke, lameke û mîmeke. Peve nabe. Tu nabê eleme. Tebî elîf û lam û mîm. Tê yeko yeko bêjî. Erê. Ji wan nehatiye ştexlandin ne seyda? Çawa yani? Yani tu manewa Manewa Xuda çêtir dizane yani em manewa em nizanin. Belê. Quran di dema pêxember de silafa Xwedê li ser bê û di bin çavnêriya wî de hatiye nivîsandin. Hê di wextê pêxember de Quran hatiye nivîsandin. Di bin kontrol û çavnêriya wî de. Lewra ji sehabeyên kîram nivîskarê wehyê yên bijarte ê neqane hebûn. Yanî gelek eshabiyê pêxember wezîfa wan e katibê wehyê bûn. Yanî îşê wan her tim wehyî dinivîsandin. Yanî a her tim pêxember re bûn. Ayeteke nû ji pêxember re dihat, pêxember jê re digot ku va ayeteke nû ji min re hatiye. Û jê re dixwend û wî eshabî jî dinivîsand. Katibê wehyê, nivîskarê wehyê bûn. Pêxember nizanîbû binivîsênê. Ne xwendevan bû ne nivîsker bû. Ne dinivîsand ne nizanîbû bixwînê nizanîbû binivîsênê. Êdî katibê wehyê hebû. Çi ayeta ku nû dihat, pêxember ji wan re digot dinivîsandin. Ha hemû li ba hevdu kom nebûbûn lê hemû nivîsandî bûn. Dema Quran nazil dibû bi emrê pêxember dinivîsîn. Haydî paşî di dema xelîfeyê yekem Ebû Bekir de, Xwedê jê razî bê, di navbeyna du derpêçan de hate civandin. Yanî di navbera du cilda de derpêçan de hate civandin. Di dema xelîfeyê sêyem Usman de jî, Xwedê jê razî bê, li ser yek xetî hate nivîsandin. Nexwe Ebû Bekir Ew Qur'ana ku berê di wextê pêxember de hemû nivîsandî bû, lê belê ne li cem hev bû. Yanî pelê wê hemû hal û bi hev e dirûtî, weke vêya Qur'ana niha nav destê me de, pelê wê hemî ne bi hev e bûn, ne nava du cilda de bûn. Îdî Ebûbekir hemû lev kom kirin, anî kire nava du cilda de. Û îdî di dewra xelîfeyê sisiyê Hezretî Usman de jî Êdî hemû bi yek xetê, bi yek destnivîsê hate nivîsandin. Lazim e em zêde îhtîmamê bidine fêrkirina Quranê. Yanî em zêde li ser çi bisekinin? Ê li ser elmandina Quranê û jiberkirina wê, em wê jiber bikin, xwendina wê, ravekirina wê yanî mana wê û emelkirina pê, em pê emel bikîn. Ji xwe ya muhîm jî ev e. Quran mo biya wê bikî. Ha, Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de wiha ferman dike, Ev kitêbeke pîroz e. Me ji te re şand da ku mirov li ser ayetê wê bifikirin. Me Quran ji bo çi şandiya? Deqene însan ji xwe li ser ayetê wê bifikirin û hişmend jê pend û şîreta wergirin. Yanî aqilmend jî ji xwe re şîreta jê bigirin. Erê. Xêra xwendina Quranê. Em ê li vê dîtî bila bes. Pirs hene nîne? Nasê de hevalekî me gotiye Seyhocayê bi sorun var û pirsa xwe nedare Delikanlı adam de gotiye sonuçta soru sorabilir miyim? Ha belê ewî birayê me Keremka hage ku li ser xetê bê li ser weşana zindî bê karê pirsa xwe bike. Me pirsa te do me bersiv dabû vî hevalê me hevalê me yî Delikanlı adam. Navê Delikanlı hevalê me yî xort. Belê vî xortî me pirsa wî dabû pirsa heger ku ew pirsa şevê dî bê ya do got dibêje çima kafir a di xweşiyê de ne û misilman her tim di bin zulmê de ne. Pirseke wiha kiribû me şevê dî me bersiva wê me da lê em ê îro dîsa bidin belkî negiha vê de heyja wî jê çênebûbê. Hevalekî min dî jî gotiye sîda ma piştî pişt wan mala em hûr mêj bikê baş a yanî hukmê wî caîz a ya da hukmê wî. Heger qenaeta wî li wa rûnê bila li pey wan mêj bikê qenaeta wî rê lê nenûrê bila li pey wan mêj nekê û xilas. Qenaeta wî çi bibe bila wî bibe. Seyda pirseke min jî hebû. Ha ka ev vî hevalê me yî xort. Heye zekê ye Seyda. Erê. Ew pirsa wî ya şevê dî. Heger ew bê em ê dîsa bibersivênin. Dibê çima kafir? Halê wilo hîşê wa, halê wa xweş a, a di xweşiyê de ne, di rehetiyê de ne, di zengîniyê de ne. Welatê wa wilo xweş a, herb û filan bêvan nînin. Û çima welatê mislimana misliman di nexweşiyê de ne û di bin zulmê de ne? Sebebê wê ê ewil ev a, Ji bo ku me misliman e, me dev ji Quranê qeraya, me dev ji dînê Xuda qeraya, me mezin û serokekî xwe, xelîfekî xwe me ranekiriya. Ji bo ku em misliman e bêserî ne, seriyê me nîne, dewleta me nîne, dewleta misliman e nîne, xelîfeyê îslamê nîne. Xelîfeyê îslamê Ebû Bekir, Umer, Usman, Elî ev her çar xelîfe bûn. Pey wan e êdî misliman mane bêserî. Hindo hindo êdî kete destê siltana de. Bûne siltanê gezok. Weke pêxember dibêje aleyhisselatu vesselam, dibê xelîfetîtî piştî min sih sal in. Ebû Bekir, Umer, Usman, Elî. Dewra va her çare tam sih sal dikê. Hay dibê piştî wan re wê siltanê gezok werin. Yanî siltanê zalim. Goyo geza li xelkê bidin, zulm û neheqî li xelkê bikin. Bû dewra va siltana. Ê va siltana jî ti xizmet ji Îslamê re nekir. Hindo hindo ji Îslamê qut bûn. Heta îdî va salê dawiyê ji herba dinyayê a yekemîn û duduwa û şûnda îdî misliman yekcar mane bêserî û mislimana çû qanûnê kafira, demokrasî û layîqliq anîna nav xwe da û dev ji Quranê qerehan îdî Xwe Teala jî em xwe bi xwe berdane hev û kafir jî muselatî ser serê me bikirin û bi vî hawayê Xwe Teala me li vê dinyayê me ceza dike. Û yê kafira a ji bo ku ceneta wa ev a, xwe tane li vê dinyayê çend rojê dinyayê xweşiyê dê wa, lê belê li axiretê êdî pêşiya wa cehneme ye. Seyda pirseke me dî jî heye. Belê kerem. Hevalekî me jî Murat Yildirim gotiye Bir insan zina etse her gün ve zina etmesiyle beraber namazını orucunu tutarsa bunun hükmü nedir? Her roj zinayê dike. Ha sîda. Lê belê mêj buara mêja Roja xwe roja xwe jî digire ma hukmê wê çi ye? Vêga zanê gunhê wê zinayê ji xwe li cihê xwe ye. Û zina ji gunehekî mezin e. Di îslamê de cezayê zinayê heger însanekî got zina bike çi zilam çi pîrek got ne zewac nedîtibê ji binî ev zilam ne zewiciye ev pîrek ji binî ne zewiciye û çûn zina kirin heqê wa sed dar e sed çov wê li wa kevê. Lê belê ne got çovê ku tu destê xwe bilind bike bê gurm û gurm li wa xê. Na çovê ha ha li. Tu destê xwe bilind nake. Û heger ev zilam yan pîrek carekê zewicî bin û çûbin zina kiribin heqê wan kuştin a. Ew jî wê kengî çêbê wextê ku dewleta Îslamê hebê niha dewletê Îslamê nînin ew gunehê ke dibêne li ba Xwedê Teala de heger tobe kir ji qelbê samîmî Û tobeke rast kir, got ez poşman im, xwezî min nekiribana û ji vir û pê de neke, Xwe Teala wa gunehê wî efû dike. Gunehê mezin divê ku ji wan were tobekirin. Kefaretê wan ancak bi tobê ye, poşmaniyê û dev jê berdê. Ha ji xwe gunehê wê zinayê li cihê xwe ye. Ê li mêja xwe jî dike, ha xwe ji wê ferza li mêjê jî xilas kir. Yanî ferza wî ya li mêjê hate cih. Eger ferza xwe ya li mêjê jî nehatibane cih ava du gunehê wî hebûn. Ji xwe gunehê zinayê ê li mêja xwe jî terk kir ava du gunehê wî çêdibûn. Ê li mêja xwe kir xwe ji gunehê li mêjê xwe xilas kir, ew ferza li mêjê stû xwe rakir, lê ji ber ku êdî zinayê dike, eraqê vedixwe, qumarê dileyîzê, faîzê, va gunakî de ew guneh jî li cihê xwe. Jalîkî ve guneh jalîkî ve xêr, jalîkî ve guneh jalîkî ve xêr. Xêrê wî bi serê xwe ne, gunehê wî bi serê xwe ne. De êdî bê kîjan êdî ji kê zêdetir bikê. Ê ev însanê wiha Nego yanî êdî bila bêjê wela min naxwazê dewam bikim. Ev însan divê ku elel ecele tobe bike, poşîman bibe û ti carî dî nêzî vê fi'lê nebe daxina Xwe Teala wa gunhê wî borî efû bike. Seyda pirseke me dî jî heye. Belê Ezîz tu pirsa xwe ji bîr neke. Seyda hinek alimê dibêjin xwendina Quranê Xwendina Quranê na gijê ser rihê miriya. Ka ji me re beyan ka. Belê. Got bê wala xwendina Quranê nagihê xêra wê nagihê miriya ne wilo ye. Digihê miriya. Yanî niha ez ê ez ê çend ayeta ez ê sûretekî Quranê ez ê bixwînim ez pê xwe da xêr dibim. Gava min xwend ewil xêra wê ji min re ye. Piştre ez karim bê ya Rabbî xêra vê xwendina Quranê bigihêna rihê filan kes, hediye bike ji filan kes re ez hediye dikim ji filan kes re Xwe Teala wê xêrê digihênê wî. Ha ha. Ev çê dibe weke her xêrê. Bê çawa ez ê niha qedehek av bi xêra bavê xwe bi xêra kalê xwe ez ê bidim. Ez vê kîtaba ha bi xêra bavê xwe kalê xwe ez dime te. A bê ew çilo xêra wê çêdibe, xêra xwendina Quranê jî çêdibe. Lê belê xaya Quranê ne ji ber ku miho li ser miriya bixwênê hatiya. Quran hatiye ji me saxa re. Em sax biya wê bikin. Helalê wê, heramê wê, ferzê wê, yasaqê wê, qanûnê wê bi cih bênin. Quran hatiye ku bibe anayasa. Quran hatiye ku bibe qanûn. Bibe hekem. Quran ji bo wilo hatiye. Esil xaya wê, wezîfa wê ya muhîm ev e. Lê belê gava tu bêzê hinekî ji Quranê bixwînî bi xêra wê hibey hineka mirî bikim çêdibe. Lê êdî me çi kiriye? Me me dev ji qanûnê Quranê û emelkirina Quranê me dev jê qeraya û hem em diçin ji miriya re dixwînin. Ê de ka ez ê niha ayetekê xwênim, Bismillahirrahmanirrahîm, Ya eyyuhellezîne amenû innemel xemru wel meysîru wel ensabu rijsun min ameli'ş-şeytanî fectenîbûhû leallekum tuflîhûn. Innemâ yurîdu'ş-şeytanu en yuqi'a beynekumul edâwete wel bagzâ'a fil xemri wel meysîrî ve yesuddekum an zikrillâhi ve ani's-salâti fehel entum muntehûn. Eva ev ayeta çima serî Tirbekê, ser tirba kalê xwe û bavê xwe, bav û kalê min ê mirî, ez çûme ser tirba wan min ev ayet xwend. Ê vê ayetê çi got? Ew ê mirî jê fêm nake û nikarê jê fêm bike jî nikarê biya wê bike. Vê ayetê got çi? Got ya eyuhellezîne amenû, ey ehlê îmanê, eraq, qumar û fal û pût avana pîs in, ji emelê şeytan in xwe ji va dûr bikin. Ê de ka evê mirî wê çawa xwe ji Ez ji biyê mirî dibêjim eraqê venexwe, qumarê nelîza û fala neveke û pût avana pîs in xwe dûr bike. Ê evê mirî nikarê ji xwe va tişta bike. Ev ayet heqê wê ji min re ya, ji me saxa re ya. Ayeta tesetturê. Dibe ya Muhammed, we qul lil mumînatî, Ji pîrekê bawermenda re bêjine bila çavê xwe bigirin, namûsa xwe muhafaza bikin û bila xweşikatiya xwe şanî ti kesî nekin, şanî zilamê xerîb nekin, bila xwe binixumênin. Ê pîreke ku mirî bê di tirbê de bê, tu vê ayetê herê jê re bixwênî, ka ê çilo biya wê ayetê kê? Ev ayet heqê wê ji wê pîreka sax re ye. Yanî Quran ji me saxa re hatiye ku em biya wê bikin, ne ji miriyan re ye. Quran ne ji milyarê hatiye. Ji me saxe re tê. Lê belê wextê ku em xwendina wê em bixweynin em pê xwe dan xêr jî dibin û tu wê xêrê dikarê himberî mirîkî bikê ew jî çê dibe yanî. Belê. Hinek hane dibê çê nabê lê belê ne weke wa ye. Pirseke me dijê Seyda. Belê. Ew delîqan yanî xort. Ha. Gotiye en fakir aile oğluyum. Kendime zenginlik için muska ya da nivişt yapmak hakkım var mı? Ha, belê. Oluyor mu detaylıca öğrenebilir miyim? Belê. Feqîrî û zengînî her du jî bi xwestina Xuda ye. Ayetek heye di Sûretê Alî Îmran de dibê Wequlillahumma malikel mulk Bêje ya Rabbî tu xwediyê mulk î. Tu'tîl mulke men teşa we tenzi'ul mulke men teşa Ê ku tu bixwazî tu mulk didê wa, ê ku tu bixwazî tu mulk ji wa distênî. Biyedîkel xeyr Her tişt bi destê te ye. Xêr bi destê te ye. Zengînî jî feqîrî jî bi destê Xuda ye. Tu bixwazî zengîn bibî, tê esbabê xebata ji bo zengîniyê tê bikê. Hake îdî Xwedê jî xwest wê te zengîn bikê. Xwedê nexwest tu çiqa bixebitê jî tu zengîn nabî. Bi nivişta mirov zengîn nabî. Tê ji xwe re tîcaretê bikê, tîcareteke helal. Ne goya heram. Şixulekî bike, sinetekî bike lê belê sinetek û şixulekî helal. Mite tu hostayî. Ne got te herê dora Antalya, Marmaris tu pavyona, otêla, gazînoa, dîskota, deverê heram, düğün salonî, qehwa, tiştê wilo na. Tiştê heram na. Tu hostayî. Here xaniya çêke. Di tiştê gotê de guneh newne kirin. Xanîkî ji yekî re çêka, camiyekê çêka, medreseyekê çêka, hewşa yekî çêka. Ne gote herê hewşa gazînoyê tu çêkî. Erê. Şixulekî helal tê ji xwe re bikê. Tîcareteke helal tê ji xwe re bikê. Eva ev xebatê ji bo zengînbûnê ne. Deyîdî Xwedê xwest wê bi vê tîcareta te ve te zengîn kê. Xwedê nexwest te zengîn nakê tu çiqa tîcaretê jî bikê. Got Xwedê nexwazê tu zengîn nabî. Tu çiqa bişixulê jî got Xwedê nexwazê tu zengîn nabî. Lê belê Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiya tîcaretê de 99% riziq di tîcaretê de ye. Ji nûka ev 1% dî di vaqa sinetê dinê de yanî tîcaretê de însan gava tîcareteke rast dirust bike, bi helalî bike, hîle û pîla neke ev însan înşallah wê Xwe Teala wî zengîn bike. Bi nivişta kes zengîn nabe. Erê. Hevalekî me ji Uğur Turan gotiye, Temamê alima weke te rastî bigotibana bawer dikim Ev ê îro Îslam hakim bûna. Xwedê ji te razî bê. Xwedê Teala ji me tev de razî bê. Vî birayî wilo ji ba xwe gotiye na wala em em hemû rastiya em nabêjin. Em newêrin hemû rastiya bêjin. Yani ez ê ser şexsê xwe bi xwe bêjim. Ez hemû rastiya ez newêrim bêjim. Û ê got bêjin jî zehf in. Lê belê ê ku nabêjin jî hene. Belê yanî ne ku ez jî yanî ez bê ez hemû rastiya bêjim na. Ez jî ez hemû rastiya ez nabêjim, ez newêrim. Bê îdî heger newêrim, heger ji tirsa, heger filan, heger bêvan. Bê îdî ji ber çi ya? Îdî ew ew Xwedê dizanê û ez Xwedê ji xwe me hemûa çêtir dizanê. Dê îdî Xwe Teala me bigerênê ji wayê ku hemû ayetê Xwedê û hemû rastiya bê tirs û bê filan dibêjin Xwe Teala me bigerênê ji wa. Em ne ji wa jî bin Xwe Teala me bigerênê ji wan e. Amîn. Seyda Ebdulezîz wextê pirseke. Belê Seyda Ebdulezîz pirseke te hebe. Seyda ev wextê cema Adem bavê me Adem û cema Hewa Seyda wextê çêbûna beriya wa dinya hebûna Belê. û Seyda tiştê nava dinyayê de jî bi xwe jî hebûn. Belê. Beriya ku Xuda bavê me Adem ji hariyê bixuliqênê hemû tişt berê hebûn. Tiştê ku ceyran jê çêdibê, av, ax, ew berê ve hebû na ceyranê dî niha çêbû. Mesela ev balgeh, ev balgeh ev berê nebû. Seyda. Yanî dar, ber, stêrk, roj, heyv, behr, heywanat, geya. Yanî bêhan di kaînatê de niha çi heye ji berê de ew hebû. Melaîket, cin, şeytan hemû tişt ji berê de hebû. Cin jî sê de Cin jî hebû. Cin jî beriya bavê me yê Adem hebû. Êdî dawiyê êdî Xwe Teala bavê me yê Adem çê kir û ji melaîkete re got ku ez ê gava wî çê kir hûn ê jê re hurmetê nîşan bidin. Peki Seyda te dît aqîdeyê îmanê de dibêje min cin û însan min ji bo te çêkirin şikra pêxemberê me re dibêje. Ê Seyda hê pêxemberê me mesela hê nehatî dinyayê çawa mesela dibêje? Ne zanê ew heker ev ya ev gotin dibê min dinya min kaînat min ji ber te çêkiriye ev ne gotineke rast a. Û heke wilo jî bê yanî Yanî hê tu çê nebû jî ê ma Xwedê zanê wê wê kî çê bibe zanê ku ma wê Muhemed çê bibe. Ser hê Muhemed çê nebû jî lê ser xatirê Muhemed ez ê çê bikim. Sîde ji xeyna eqîdê mesela dernedî de ev di çi mesela dibê kaînat bi ji bo te çê bibe? Bi kaînat ew ê dibê lewlake lewlake lemma xeleqtul eflake ya Muhemed heke ne ji te re bê ne ji te bana. Yan ne ji bo îhtibala min kaînat çênedikir. Ev gotin ne gotineka hedîs a. Yanî gelekî alim a dibê ev ya ne hedîs a. Ev şixalî ke bêya kê nizanim çi hawayî ketiye nav bela bûye. Lê wextê ku wilo jî bê heger wilo jî bê Mumkun e yanî Xwedê Teala yanî hê Muhammed çênebû jî lê ser xatirê Muhammed Vê kaînatê çêkir. Na, kaînat rastiya meselê Xwedê Teala kaînat erd û azman û tiştê di erd û azmanan de ji bo însan e çêkirina û însan û cin jî ji bo ku îbadet jê re bikin Xwedê ji bo yanî kinê wê rastiya meselê ev e. Lê belê beriya me seyda cin li dinyayê bû na. Xwedê Teala kaînat tiştê di kaînatê de hemû ji me însanan re çêkirina û em însan û cin jî em ji bo ku em jê re îbadet bikin Ji bo wê em çêkirina xilas. Seyda pirseke min jî heye. Belê kerem ke. Niha ev erdê me û rezê me û hene. Beraz jî zanê vê milê me ve tê. Û niha ev berazê ku tê dikeve rezê me wa de jî. Niha tama jî zan ew beraz wextê bixwe ew der heram dibe. Yalnız mesela niha ev der mêwe vî weşî bixwe ev weşê dî jî pê re heram dibe bêhna wî çê hinek dibêje. Ya werşiyê ku dizanibê demûşa wî, girîza wî, şûna devê wî ya. Em zanin ku beraz hatiye ketiye nava vê mêwê de û ha ev dehm xwariye şûna devê wî, girîza devê wî pê be û hinek perçiqandiye ho zanê ku ev der xwariye. Tu dest nadê wir lê wa werşiyê dinê ku saxlem bin tiştek wan nehatibe heram nabe. Yanî ku em girîza wî, şilayiya wî pê ve nebînin ne heram e. Esera wî ku xuya bike heram e, eser ku xuya neke wilo bi şibhe dibe belkî devê xwe da bîne. Na. Ku eser xuya neke bi belkiyê heram nabe. Got di dînê me de şubhe nîne. Erê. Tamam. Wa axiru dawana. Belê kerem ke. Mesela ha baraz ketiye nav raza Adem. Gu hûn zanibê gu hûn xwe heram. Na, gava min hûn nizanibê, te bi çavê xwe nedîtibê ka baraz devê xwe daye kîjan weşî. Me bi çavê xwe me nedîtiya. Em lê dimêzênin şûna devê wî û girîza wî xuya nake, ne heram e dikarê bixwe. Lê wextê ku şûna girîza devê wî xuya bike. Cahîl got nizanim got baraz Ê got nizanibê ne heram e. Gava tu zanibê dewsa wî xuya bike li wê derê esera wî xuya bike heram e ger tu nexwî lê ku xuya neke em ê bê bixwe. Tamam Seyda. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rebbil û Rabbê Alemin.